Her carekê bin dem baş demê pêşkeşkirina bultena demjimêr şeşa û destpêkê de jî ser nûçe. Doktor Ebdulhekîm Beşar di civîna roja duyem ya Komîteya Destûrî ya Sûriyê de gotara Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê pêşkêş kir. Kamîran Haco endamê Komîteya Destûrî dibêje ku civînên Komîteya Destûrî di dema niha de vekirîne û hîna nakokî navbera aliyên beşdar de hene. Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya dibêje li Rojhilata Navîn tu aliyek nikarê çavxweşiyê li kêşeya gelê Kurd bike. Rûsya û Tirkiye yekem dewriya leşkeriya hevbeş li Rojhilatê Çemê Feratê encam dan. Dubare silav. Doktor Ebdulhekîm Beşar di civîna roja duyem ya Komîteya Destûrî ya Sûriyê de gotara Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê pêşkêş kir. Di gotara encûmenê de Doktor Ebdulhekîm Beşar dîtin û nerîna encûmenê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê di 12 xalan de da zanîn herweha mafê Kurdan li Sûriyê bi rêya pênc xalan jî dane naskirin. Diktor Ebdulhekîm Beşar di civîna roja duyem ya Komîta Destûrî ya Sûrî de gotara Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê pêşkêş kir ku di civînê de her 150 nûnerên rejîm, opozîsyon û civaka sivîl her wiha şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Kêr Bêdirson jî amade bûn. Di gotara encûmenê de Diktor Ebdulhekîm Beşar dîtin û nerîna encûmenê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê di 12 xalan de da zanîn. Ew jî ev in. Bijardeya aştiyane, bijardeya tekane ji bo krîza li Sûriyê û Encûmena Niştîmanî jî ew yek di heman belgeyên xwe de anîne ziman. Dûrketin û redkirina tundûtûjiyê û teror û taîfetê. Parastina yekîtiya Sûriyê û selametiya xak û serweriya wê ya niştîmanî. Danpêdan bi wê yekê ku Sûriye welatekî pir netew e û ol û çand û destûra wê rêzê li belgeyên navdewletî digire. Gelê Sûriyê yek e û ji hejmarek pêkhatên pêk tê, Ereb, Kurd, Turkman, Siryan, Aşûrî û pêkhateyên din jî. Binavkirina Sûriyê weke navekî niştîmanî û ne bi navekî neteweyî yan olî, mîna Komara Sûriyê ku navê wê ta sala 1962 jî Komara Sûrî bû. Bêlayaniya dewletê beramber olan, rêzgirtin û parastina hemû mezhebên ewlî ji Musulman û Xiristiyan û Êzîdiyan û olên din jî. Garantiya wekheviya tevahîdarane navbera jin û mêr di destûrê de ji aliyê maf û erkan ve. Sûriye dewletekî federalî be. Encûmena Zankosaz li Sûriyê jî du odeyên perleman pêk were, yek jî pêkhateyan ku nûneratiya hemûyan tê de wekhev be û yan dî jî hemû gelê Sûriyê ku tê de nûneratiyê li gorî rêjeyê be. Cudakirina her sê desthilatan û serbixweya dadweriyê. Doktor Ebdulhekîm Beşar di gotara encûmenê de her wiha daxwaz bi cêkirina mafê Kurdan jî kir û ew yek di pênc xalan de dane naskirin, ew jî ev in. Vegerandina regeznameyê ji bo kesên li gorî serjimêriya sala 1962 de jî bêpar mabûn û nefşên derencamên wê serjimêriyê û çareserkirina bandor û derencamên wê di nav de jî kesên mektûm. Ji navbirina hemû merasîm û biryarên ku armanca kesan yan grûpan kirine û bûne sedema pêkanîna guhertinekî demografî li navçenê destnîşankirî yan jî li ser asta niştîmanî giştî yan jî li navçeya Kurdî û çareserkirina bandor û derencamên wê û vegerandina mafan. bo xwediyên xwe ji navbirina hemû biryarên ku navê gund û bajarok û bajar yan dîmenên li Sûriyê guhertine û li navçeyên Kurdî danpêdan bi wê yekê ku doza Kurdî dozekî niştîmanî ye û gerentiya mafên wan yên neteweyî û siyasî û rewşenbîrî di destûrê de li gorî peyman û belgenameyên navdewletî, zimanê Kurdî bibe zimanê fermî li navçeyên Kurdî li tenişt zimanê Erebî. Biryara roja duşemba bê yekem civîna komîta biçûk ku ji 45 endaman pêk tê ango ji her beşî 15 endam were lidarxistin. Di dewam roja civîna Komîteya Destûrî de li Cinêfê endamê Komîteya Destûrî û nûnerê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê Kamîran Haco ji bo ARKê wiha behsa naveroka civînan kir. Îro civateka vekirî bû ji her kesî re ku dîtê xwe bêje. Heta niha mixabin hê gelek xalê wilo nelevkirinê hene di navbera me û şanda rejîmê de. Ji wana meselen hê dîtineke hevbeş di navbera serokê yê ku me destnîşan kiriye û serokê ku rejîmê nîşan kiriye hê rûniştinek çênebûye. Ya ku îro çêbû vekirî her kesek destûrê çawa dibîne. Lê ne bi tenê wilo derket, te dît hestê xelkê derkevin yanî ev 9 sala 8 sala şer û kuştin û ew kîn û ev hemû me bahor nedikir yanî li civateke gelekî asayî û xweş derbas bê hinek bi zehmetî derbas bû. Lê talî derbas bû. Heta niha jî hê programekî gelekî zelal nîne. Xelkekî dîtinê xwe gotin, me jî weke Encûmena Kurdî gotineke me hebû, me jî ya xwe got. Ti reaksiyona dîrekt yek bersivê bide li ser gotina encûmenê tiştekî wilo nebû. Lê di ewa de yekî dibihîst meselen belkî weke hinek hineka dixwest ev ev gotar hinekî bêhtir bi giştî bê yanî sûriyeta wê û filan û bêvan lê normal e yanî her kesekî wê dîtinê xwe bêje me xwest em dengê miletê xwe bigihênna xelkekî ku sibehî destûra Sûrî dinivîsênin û da zanibin ku ne her kes weke hev difikirê. Dîtinê cuda cuda hene, miletê cuda cuda yanî neteweyên cuda cuda hene di nav miletê Sûrî de. Normal e yek me ya xwe got weke ereb dibêjin ibret ne ew e ka me got ka heta pêşeroja me çiqasî va tiştê me gotî me pê pêkên. Di pazdehê yê rikberiya siyasî de heye ez di nav de ma. Lê duayê dî de hê ne diyar e. Yanî esasî yê rejîmê hema Kurd bê ne Kurd bê ez nizam wê çiqasî bandora wê hebe. Me hêvî ye ku ew jî eger çilo bê jî alîkar bê. Lê ya civata medenî heta niha weke ku em zanin hê lihevkirin çênebûye. Hê jî dewam kam meyzênin. Em bi xwe dehf didin ku nûnerekî Kurda li wê de jî hebe. Li gel destpêkirina civînên Komîteya Destûrî li Cinêv Şandeyê Navdewletî yê ji bo Sûriyê got ku ev pêngav erênî ye ji bo çareserkirina krîza Sûriyê li gorî biryara 2254. Geir Pederson di destpêka karê Komîteya Destûrî li Cinêvê got ku ev xul xuleka dîrokî ye ji ber em girîngtirîn mijarên civaka Sûriyê gotûbêj dikin û destûriyê gelên Sûriyê ye û bi tenê gelên Sûriyê biryarê li çarenivîsa xwe didê. Herwiha Pederson hêvî kir ku di destûr de mafê teva pêkhateyan were parastin û da xuyakirin ku eger heye destûrê Sûriyê sala 2012 an were gotûbêjkirin û yan jî Komîteya Destûrî wê reşnivîsekê binivîse û pêşkêşê gelên Sûriyê bike da ku deng li ser bidê. Bele temaşevanê jî ez ê niha berê xwe bidime şandê erkê li Cinêv ku bi awayekî rast rast gel min e Birêz Mihemed Zîto. Mihemed dembaş dawîn Pêşveçûn, em bêjin tetewratên Cinêfê çi hene? Komîteya Destûrî civînên wê berdewam in yan ne? Gihiştine çi? Çi zanyarî dev te hene? Kerem ke. Belê zinar wek hîro geş û hewaya Cinêfê baran e lê li hundir û mijar germ e. Wek ku dizanin eva sê roj e civat li ser hev dibin. Roja yekê weke kelîma îftîtahî bû. Gil Bidrison axaftineke wî hebû û serokê şandaya opozisyona Sûriyê hat behra axaftineke wî hebû her wiha serokê opozisyona Sûriyê ya wexta opozisyona Sûrî Ehmed Kizbî axaftina wî hebû. Roja yekê bi dawî bû roja didiyan de civat hebû wek hevnaskirineke navîna hemiyan de û her kesî gotara xwe pêşkeş kir. Her wiha Encûmena Niştimanî Kurdî ew jî guhdara wan jî hebû. Birêz Diktor Ebdulhekîm Beşar guhdara xwe pêşkeş kir. Lê wek hûn dizanin 150 kes e yanî ew dema tune bû ku hemiyên biaxifin. Hîro wek gotî tekmîle kirin hîro dîza civatê dihîn de kemil kirin axaftinê wana hîro jî hebûn her kesî nêrîna xwe ji bo destûrê pêşkeş dikirin. Û wê roja wê hîro hilbijartin hebe wê ji va komîta 150 kesî her şanderekê wê 15 kes jî amade bibine di roja wek hûn zanin roja yekşemê li vê derkê edleye dewam resmî tune teweh yekbû girtiye roja duşemê wê wê kar dest pê bikine û danûstandinê wek gotî dîrek bikine. Baş e Mihemed pirsek di vir de heye. Aliyên ku beşdar di Komîteya Destûrî de û niha li Cinêf in, ew navbera wan de civînên rawişkarî têne encamdan yan na yan hîne nakokiyê wan nehatine çareserkirin û bi nerîna te astengî hene li pêşiya karê Komîteya Destûrî yan ne? Heta niha ti astengî em dê were berçav tune duhu Wexta nîzamê tişkî mumatale kiribû wek em bê saetekê ji civata xwe texîr bibûn. Ew bi lazimî ku saet 11 civata wan heba lê ew dereng hatin saetekê man saet 12 hatine civatê. Tişkî wek em bêjin ji halî rejîmê de wek wan zehmetî tê wek qebûlkirin tune. Lê niha tiştekî resmî yanî em bê dawistandin tune bes niha her kes nêrînê xwe pêşkeş dike. Ji bo pêşeroja Sûrî, ji bo destûrê Sûrî û xeberek îro me dest xist ku wexta rejîmê li Gir Bidilson re gotibûn wexta ku komîte hazir bibe ew komîtê ku 45 kesan pêk were wê heftakê li Şamê bicivine û du heftan li Cinêfê bicivine. Baş e Mihemed, aliyên navdewletî yê ku kes tê de beşdar heye nûnerên welatên ji derve li Cinêfê kes heye beşdariyê de wa civîne de bike? Na, kes beşdar tune Gir Bidrisin tenê her nûnerê taybetî ê Neteweyên Yekbûnî heye. Her wiha li vê derkê welatê girantor civateke wan jî hebû weke Rûsya û Tirkî û Îranê civateke wan jî hebû. Ew jî her wiha pêşgiriya bi çareseriya siyasî dikin. Lê lê zinar wek min te re gotî wê dawistandin ba em bê 45 kesana ser distûrê dawistandinê bikin û deyne talî ev distûra wê wê dakeve teswîtê ye wê dakeve ev 150 hebika karname Mihemed karname roja te got ku sibe û disbe bi Weke ku me fêm kir, etlê li wî welatî yê duşemê dest bi karê xwe bikin. Karnameya we ya roja duşemê wê çi bê? Duşemê wê wê wek gotî dîsa li ser distûrê her wiha li ser distûrê bê lê em texmîn dikin wê va 150 hebana wê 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 gelek vegerine ev 45 kesana wê bimîne bes li vê derê bimîne ev 150 kesana rûnane wê va 45 kesana wek bi gotî rûnine û wê dastandina ji bo distûrê bikin. Baş e ev civîn wê heta kengî berdewam bin Mihemed eger zanyarî cem te hebin. Wê çend roja dirêj bikin. Wek mişter wek miştere gotî ev civîna ev 45 kesa wê heta heştî mehê li birê bine heta heşt mehê. Baş. Gelek spas ji bo şandê Arkê li Cinêf Muhammed Zîto ku li gel min bû. Gelek spas. Yekem gera leşkeriya hevbeş ya Rûsya û Tirkiya li rojhilatê Çemê Feratê dest pê kir û bo dema çend demjimêran çavdêriya rewşa asayîşa navçeyê kir. Ajansa Novosti ya Rûsî ragihand ku îro hêzên Rûsya û Tirkiya bi hevbeşî gereke leşkerî dest pê kirin û bo dema pênc demjimêran çavdêriya rewşê kirin û Di wê demê de jî 150 kîlometr geriyan. Artêşa Rûsya 300 polîsê leşkerî û 20 otombêlên gulenebir li rojhilatê Çemê Feratê belav kirine û biryara rojane li neh navçeyên ku xelk tê de neştecê ye bigerin. Piştî vekişanê hêzên Amerîkî careke din vedigerine Rojavayê Kurdistanê û duh bi dehan barhelgirên pêwîstî pêwîstiyên serbazî berev bajarê Kobanê birêketin. Li gorî jêderên ragihandinê belavkirina Amerîka 150 barhelgir ji keresteyên serbazî bo bingeheke xwe xwe ya leşkerî li başûrê Kobanê veguhastin. Rojane Amerîka karwanên leşkerî dişîne Rojavayê Kurdistanê weke ku Amerîka dibêje ew hêzên ji bo ku têne şandin ji bo parastina bîrên petrolê li rojhilatê Çemê Feratê. Ragihand ku tu aliyek nikare çavpoşiyê li kêşeya gelê Kurd li Rojhilata Navîn bike. Sergey Lavrov, Wezîrê Derve yê Rûsya di hevdîtinekê de li gel kanaleke Rûsî amaje bi wê çendê da û got ku Kurdistan bi ser çend welatekî hatiye dabeşkirin û nabe tu aliyek muamelê li gel Kurdan weke welatiyê pile dû bike. Herwiha Lavrov tekez kir û got ku li Rojhilata Navîn kes nikare çavpoşiyê li kêşeya Kurdan bike. Ji bo zanîna dawîn zanyariyên ser erdê û pêşveçûnên ser erdê li bajarên Rojavayê Kurdistanê niha nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê li gel min e. Dara dembaş. Çi zanyarî devde hene, çi pêşveçûn hene li ser erdê? Dem baş Zinat, ji xwe yanî destpêkê ez dixwazim bêjim yanî îro ew şerê yanî şeklekî muteqeta bû yanî ne newqa gûr bû îro. Dikarin bêjin yanî pêşveçûn û paşketin gelkî yanî dengê doşka ji dihate ji hêla mentiqa Umm Îşê ew bin destê van Tirkiye de yê ji xwe hawin silahê hawin bikar anî Qesedê ji ji zirganê berdida wan ji xwe zirganê ew rastên ew xwe rejîm jê derketiyê ana tenê Qesedê tê de yê em dikarin bêjin yanî xeta temas orta wan Qesedê û grûpên ser Tirkiyê Qasimiyê yê Hemrayê Rişêdiyê yê Vaya bakur rojhila rojavayê Tiltemirê yê. Belê nisbetî rejîmê rejîmê ji xwe ew nuqtakê tekî nuqta Umkêf dikeve rojavayê Tiltemirê 5 kîlometr tenê di wê nuqteyê de maye wekî din tu xweşhemê nuqta ê ku xwe vekişandine venegeriyaye. Belê. Baş e dere. Rewşa bajarê Til Temrê ku dawîn zanyarî ew bûn, xelk ji wê der jî penaber bû. Ew di çi rewşekê de derbas dibe? Di dema niha de şer û pevçûn li wê berdewam in yan ne? Kî bêhtir nêzîk bû di bin destê kî de ye? Eger te hûrgulîyan bêhtir behs bikê. Belê. Ji xwe zinar bajarê Til Temirê yanî me teweqe dikir û van du roj ev du roj wilo Rewş aram bûye, me teweqe dikir xelk vegerin lê bes ne wekî me dît yanî heta anha jî yanî hêjmara ku derbidera hindik vegeriyane bajarê Til Temirê. Bajarê Til Temirê hîna wekî metirsînek lê heye ji ber vî hawî yanî ew hêjmara pir venegeriyanî. Hindik mal vegeriyane ji xwe ji derve ne. Belê. Baş e dere. Rûsya û Tirkiye li gorî ku hatiye ragihandin yekem dewriya leşkerî li rojhilatê Çemê Feratê encam dan. Tu zanyarî cem te hene di vê derbarê de? Belê, belê ez xwe yanî Rûsa ji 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 Metarî Qamişlo hatin û li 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 Şêrikî 14 kîlometr rojavayî bajarê Dirbê ji xwe li wê de tirka dîwar xwe ra kirin û çar xwe çengê xwe derbas kirin û rûf giyan wan dor saetî 11 nîro ji wir dest pê kirin û xwe giyandin bajarê Amûdê nêzîkî bajarê Amûdê û dîsa jî vegeriyan. Belê. Dewriya bibûre dara dengê te hate birîn eger te. Cihê ku dewriya Rûsî û Tirkî jê dest pê kirin ku dê gihane hev û heta ku dê çûn û vegerhane eger tu ê ji min re dubare bikê ji ber dengê te nehat. Çûna wan yanî ji wir ji gundê Şêrikê xwe giyandin heta Amûdê heta mentiqa Amûdê û dîsa û dîsa jî bi vegeriya dewriya Tirkî dîsa jî vegeriya gundê Şêrikê dîsa vegeriya gundê Şêrikê li baja li li Dara çend demjimêran dirêj kir dara wê dewriyê? Çend çend demjimêran berdewam bû ew dewrî? Baş e ku xuya ye peywendî bi derare hate birîn. Ez ê biçime cem nûçegihanê Arkê Ehmed bibûrin. Biçime cem şirovekarê siyasî Ehmedê Mûsê ku li gel min e. Birêz Ehmed Dembaş, ev pêşveçûnên bi vî rengî bi lez, êrîşa Tirkî, rêkeftina Amerîkî, Tirkî, Rûsî, Tirkî, destpêkirina civînên Komîta Destûrî. Rewşa Sûriyê di dema mehekê de gelekî guhartin hatine kirin, gelek destêwerdan tê de hate kirin. Ew bêjin sedem jê çi bûn heta ku bi vî rengî ev guhartinên bilez di Sûriyê de hatine kirin, bi taybetî rojhilatê çemê Feratê ku Kurd in. Birêz Ehmed, niza dengim dibîzî yan na? Birêz Ehmed Weke xuya dengê me nagihe birêz Ehmed zê dubare bigerme cemê birêz çima cem nûçegihanê RK Dara Ebdo Dara Min got te pirsa min ew bû, peywendî bi te re hate birîn. Ew dewriya hevbeşa Rûsî, Tirkî ya leşkerî bo çend demjimêran dirêj kir. Ji demjimêr çend dest pê kir û demjimêr çend bi dawî anî. Belê, belê, belê. Ji xwe yanî me got ji gundê Şêrikê saetî yazdê, yazdê nîro em dest pê kir û berî da mintîqa Amûdê. Yanî dor saetekê, saet û nîvekê karê xwe bi cî anî. Ji xwe dewriyê Rûsî ew dîsa vegeriyane Metarê Qamişlo. Ewana ê Tirkiyê dîsa vegeriyane gundê Şêrikê li ser li ser sînorê Tirk 15 kîlometr 14 kîlometr rojavayî bajarê Dirbêsiyê û dîsa jî vegeriyan cihê xwe. Baş e, behsa wê çendê jî tê kirin ku Tirk ku Amerîka jî dewriyek li ser sinûr encam da, hêzên wê bi ser sinûr dewriyekê gerihan. Belê, belê. Çi zanyarî cem te hene di vê derbarê? Nehat birayê Zinar. Dewriyek Emerîkî çawa? Dewriyeke Emerîkî jî li ser sinûrên Sûriyê nêzîkî sinûrên Tirkiyê ew jî hate encamdan, dewriyeke Emerîkî bi tenê. Tişta ku em zanin yanî dewriyê Emerîkî ê ku yanî îro herikîne li mentiqa petrolê li li Rimêlanê li wê derê dewriyê wan yanî çûn û hatina wan hebû bes li mentiqa em bêjin Cizîrê yanî Tiltemirê Ebû Rasên Dirbêsiyê yanî dewriyê Emerîkî Ti agahî li cem me tune ne li ser dewriyê Emrîkî li vê Baş e Dara, li gel hatina werzê distanê ew derbideriya ku çêbûye û ew derbiderên ku di dibistanan de ne û di kavilan de ne, di avahiyên ku hêjtan bi temam nebûne de, ew di çi rewşê de derbas dibin, rewşa wan çi ye? Alîkarî digihine we yan ne? Çareyeke bilez ji we re were dîtin yan ne? An her di vê rewşa xirab de wê derbas bin? Belê. Nisbetî ê ku dibistana bi cî bûne ji xwe hejmara dibistana gihayê bi 62 dibistan ewana bi rengekî çawa bi rengekî gişt navê wan tomarkirî ne û heta astekê baş jî alîkarî ji xwarin û vexwarin û cil û bergê zivistanê jî gihan wan. Ji xwe dibistan ji xwe berê sobe sobe tê de hene û mazota a dibistana jî bi temamî heye bes hîna kesî sobe wê nexistiye. Lê vê dema dawî de yanî ê goşt li temê derbi der bûn. Ewana hîna yanî em bêjin bi cî nebûne yanî bi rengekî eşwaî yanî hinek hatin ketin dibistanê ku li ser rê orta Tiltemirê û Hesekê de hinek hatin gunda yanî ewana hîna rewşa wan yanî alîkarî negihayî wan ji ber çi ji ber yanî Bi rengekî eşwaî hatin, ewan hatin medrese vekirin û kesê nê dê bi rengekî Başe em dere karê bêjin bi hatina bi vegera çekdaran rejêma Esed çi guhartin li deverê hatiye kirin, xelk çi dibêje, di daîrên hikûmetê de tiştek hatiye guhartin yan ne? Li ku dirê ew çekdar bi cih bûne û bêtir belav bûne? Yanî ji xwe piştî vê dema va berî sê roja jî çekdarê rejîmê xwe vekişandin dîsa jî li nuqtakê tenê ana li gundê Til Temirê li bajarê Til Temirê du nuqtê wan hene li Xêbiş Başûrî Til Temirê bi sê kîlometra ye û li nuqta Qasimiyê 4 kîlometra xerbî Til Temirê bes ema hundirê bajara yanî derbas nebûne û ji xwe li nuqta wan jî heye li bajarê Dirbêsiyê nuqta wanî leşkerî heye lê ne yanî amûrê xwe lê derbas nebûn nuqtê wanî leşkerî Di hundirê bajar de, dervî bajar de nebûne. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ku ji bajarê Hesekê li gel min bû. Ez ê berê xwe bidime mêvanê xwe şirovekarê siyasî Birêz Ehmedê Mûsê. Birêz Ehmed dembaş. Ze dengê min dibihîzê yan ne? Birêz Ehmed. Birêz Ehmed eger te dengê min dibihîzê. Weke xuyayê kêşe teknîkî heye ez ê dubare vegerime cem birêz Ehmed eger ku çareser bû. Hejmara penaberên Sûriyê yên ku gihiştine Herêma Kurdistanê piştî operasyona leşkerî ya Tirkiyê li Rojhilatê Firatê 13,000 penaber derbas kir. Li gorî amarên Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ku ji destpêka operasyona Tirkî ji nehê meha cotmeha ji nehê meha cotmeha borî ve û heta weke îro 13,322 penaberên Sûriyê gihiştine Herêma Kurdistanê û bi tenê îro 256 penaber gihiştine Herêma Kurdistanê. Penaberên nû li kampa Berdiriş dihatine bicîkirin, lê piştî ew kamp tije bû, êdî penaberên nû ji bo kampa Gwêlan têne veguhestin. Netewên Yekgirtî jî metirsiyên xwe ji hatina 50,000 penaberên Sûrî bo Herêma Kurdistanê eger rewş baştir nebe nîşan dide. Penaberên Rojavayê Kurdistanê beramberî derbaskirina sinûrê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de ji 300 ta 700 dolarî didin qaçaxçiyan. Di şerê man û nemanê de eger heye nirxê rêzgarkirina jiyana te beramber buhabûn û erzanbûna dolar bê nirxandin. Serbarê tirs û êş û azarên şer û gurmîna top û bombeyên hêzên Tirkiyê li ser serê welatiyên sivîl û teqînên ku rû didin û talankirina mal û milkên danheva xebata salan ji aliyê grûpê çekdar ve di bazara parvekirina Sûriyê de û li gel jî Kurdistana Sûriyê wargehê samanên siruştî di navbera hejmarek welatên xwedan hêz yên ektîv li Sûriyê. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê raserî bazirganiyeke din tên li ser riyên koçberî û derbideriyê. Ji ber girtina sînor ji aliyê Qesedê û hêzên di nav de ji aliyê Rojavayê Kurdistanê, welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi qaçaxî penaberî Herêma Kurdistanê dibin û li ser riya wê penaberiyê dibin derfetek ji bo bazirganên şeran, qaçaxçiyên mirovan û bazirganî bi aramiya wan ya daxwazkirî tê kirin ku aramiya wan derbasî terazû û pîverên wan qaçaxçiya dibin. Ji bo ku tu jiyana xwe û zarokên xwe ji mirin û birîndarkirin û rewşa zehmet li Kurdistana Sûriyê rû dide rêzgar bike, divê tu beramberî her endamekî malbata xwe ji 400 ta 500 dolarên Amerîkî bide qaçaxçî. Madiya me jî zeîf bû. Me rabû ji xwe re pere ji dostê xwe ji hevalê xwe deng kirin. Û em erifîn ser muheribekî bi Xwedê ez wî nas nakim ser telefonê tenê. Û Xwedê gelek jî ji me send Xwedê jêr nehêle. Her neferekî 450 dolar ji me send her yek nefer. Min 2250 dolar daye em pênc nefer in. Ji destpêka krîza Sûriyê ta niha bazara qaçaxçiyan germ bûye û nirxê gihandina mirovekî ji bo pira aramiyê li welatekî dî mîna nirxê hemû pêwîstiyên dî yên jiyanê buha dibe û her ku şer gûrtir dibe ew bazar geşebêdaneke bêhtir dibîne. Qaçaxçiyên mirova, pîr û kal û nexweş û jin û zarokên ku ji ber şer reviyane tenê bi projakî bazirganiyê ji xwe re datîne û di navbera qaçaxçiyekî û yê dî de nirxê ewlehiyê tê guhertin ku kêm qaçaxçî tenê nirxê gihandina yek koçberî 250 dolarê Amerîkî wergirtine lê bêhtiriya koçberan di navbera 400 ta 500 dolaran beramberî rêzgarkirina jiyana xwe dane. Û hin dibêjin ku wan 700 dolar dane beramber rêzgarkirina jiyana xwe û zarokê xwe. Ez wî nas nakim. Serê mir ştexilî reqma telîfonê got her serê şexs 200 dolar. Em sê şexs 600 dolar ji me stendin. Sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve di destê hêzên Qesedê yên ku newata wan anku bêhtiriya wan ji endamê YPG'ê ne. Her wiha li gor ku hin penaberan amaje kiriye ku hêzên Senadîd yên ku kurê serokê kantona Cezîrê ya ragihandî ji aliyê PYD'ê ve Himêdî Deham El Hadî jî li wê deverê hene. Me sual kir nîzamî nebû. Taban ne ji aliyê Kurdistanê ji aliyê dî nebû. Aliyê Kurdistanê gotine me zarokê me yê vê dê Kurdistanê me ştexilîn got sînor ji aliyê Kurdistanê got serok emir daye ino sînor vebê. Ey me bi nisbetî me em pênc kes bûn me 10000 dolar dan 20 wereqa. Serê şexs çar wereqa û muherib nasî bû yanî ne xerîb bû û min necîl min kir ino wela min erzan Xwedê me 20 wereqa dan û em hatin taban em pênc saeta meşîn di nav Stirya û Şûva û Newala û Kindala ra. Pênc saeta meşîn piştî pênc saeta em em gihiştin cem hespa. Em teqrîbê sê rib saet li hespa jî siwar bûn. Heta em hatin em gihana ber hidûd. Qaçaxçiyên ku li wê deverê karê qaçaxçiya mirova dikin, rûyê xwe ji penaberan re eşkere nakin û bi riya navbînkaran pêwendî bi wan re ji aliyê penaberan tê kirin. Lê gihiştin bi wan ne zehmet e û ta niha nêzîkî 8000 welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi riya wan xwe gihandine Başûrê Kurdistanê. Şer rewşeke awarte û zor e û weke erkekî mirovî di dema şer de ji her kesekî tê xwestin ku alîkar be bi kesên nêzîkî xwe re ku hemû şiyanên xwe bi kar bînin ji bo rêzgarkirina canê sivîlan û parastina zarok û temenmezinan û jinan û bi hawarçûna birîndaran û bicihkirina derbederan. Lê li tenişt kesên xêrxwaz û birûmet, kesanên bêrûmet û nefslawaz jî hene. Bazirganiyê bi ewlehiya xelkê dikin ku ew kiryar ne ji kiryarên tundûtîjiyê yên di şer de tên kirin kêmtir e. Şêrîn Kîlo. Ez ê dubare berê xwe bidime mêvanê xwe şirovekarê siyasî Ehmedê Mûsê. Birêz Ehmed Dembaş, dengim dibîzê yan ne? Dema te û tema şevanê te bi xêr û xweşî be. Birêz Ehmed, ez ê ji we çendê dest pê bikim. Dema kêmtir ji mehekê 20 roj dinyayek guhertin di rojhelatê Çemê Feratê de çêbûn. Êrîşa Tirkî, rêkeftina Amerîkî-Tirkî, rêkeftina Rûsî Tirkî dest pê kirine civînên komîte destûrî. Ev hemû guhertinên bilez ku di dema dawî de çêbûn kêmtir ji 20 rojan çawa têne şirovekirin û çi didine xuyakirin em bêjin rewşa Sûriyê berevdayîbûne, çareseriya bi dawî bihatê yan jî hîna her kes û dixwazê bêhtir behreka meztir di Sûriyê de peyda bike. Yanî di baweriya me de min gelek cara ji te re gotiye û ez bi ser ekranê televîzyona we derketime hîn berî salkê jî berî sal û du meha û şeş meha û heşt meha û heya anha nerîna me ew bû ku Sûriya li ber perçebûnek bi teqadum dire. Ev yek. A dudwa wê Tirk derbas bin weset û şemalê Sûriya. Hîn berî salkê wextê te karîbû du nûnerên Encumena Niştimaniya Kurd bîne û me bi hevdû re guftûgû dikir lê me mixabin yanî bi a min nekirin min got herin berê xwe bidin Tirkiya berî ku Tirk derbas bin. Em efwan berê xwe bidin Amerîka, Amerîkî li encûmenê ser astê navdewletî ev welatên ku bi vî awayî destêwerdan kirin. Ez pê ez pê dirim keko. Anha em ketin em ketin rewşkê de mixabin yanî Sûriye tev û nexasim Rojavayê Kurdistanê erd û ezmanê wê mij e. Yanî em nizanin bê bê wê çi çêbibe. Bi rastî halak mijbûn heye yanî hala debabî ye. Ev tu nizanî dewriyatê Rûsî tên, dewriyatê Emrîkî tên, dewriyatê Nîzam tên, dewriyatê Apoça tên, dewriyatê Rûsa tên. Û pênc ceyş li ser axkê nin, fîşeka kê balî kê biteqim bû bû herba alemiyê. Ez ketime taya wê di. Ama derbaskirina Tirka ne ebeden ne nehatî bê muwafeqa Emerîkana û muwafeqa Rûsa. Ev 2013 di wextê ku Rûsya û Amerîka li hevdû rûniştine û Sûriya li hevdû qehr kirinin, ev heleqa ki xelekeke ji gelek xeleka di baweriya min de. Çîroka destûrê îca, çîroka destûrê ji xwe ew ecêba serê heft ecêba ye. Hîn herb, hîn şer li ser axka Sûriyê, gelek perçê Sûrî muhtel in, dadgerkirî in û tên ji min qala destûrê dikin. Ma şer û herb sekiniyê li Sûriyê heya qala destûrê dikin. Ev yek. A di dua mero kengî qala destûrê dikin. Mero qala destûrê dikin di du hala di keko. Yek jê bi dû şerkî di, bi dû şerek navxweyî di yanî bi dû sewrakê di, şoreşkê di, bi dû herbek ehlî di mero di betilê ji hev xelas dibi, ji hev du teebê, merê li hev dû rûdinê, heme ecsamê siyasî li hev dû rûdinê. Tewafeqek siyasî destûrê dinivîsînin. Ew çû. Heya anha ev şoreşa hanê hîn dibê heyî Xwedê giravî. Baş e hîn ev şoreş nesekinî, hîn encam nedayî, hîn Beşar el Esedê mucrim layê mucrim e, hîn li ser ewê yî, hîn li ser hukm e. Doh bû ser televîzyonê derdiket û wek henekê xwe vê vê çîroka destûrê dikir. Digot hema ji bo muarada nebe hûn aîlên me me çendek dijwar şandine. Yanî ne baweriya wî pê tê û wê ne ev şand jî her serî di baweriya min de. Ji ber ku dawî pêşî ev şand wê wê divê bi muwafeqa wî bi bi erêniya wî bê. Birêz Ehmed bi nerîna te ev karê ku tê kirin li Cinêv hemû jî tu hate jê re nîne eger ku li gorî gotina Beşar Esed? Ti nav lê nabe ji mesxera pê bi berî anha ez derketim ser ekranê televîzyona we û min gotî ev mesxere yî. Ev keko dîse rew yanî cara didwa gi Sûrî wê wê destûr kengî bê nivîsandin. Ana wextê gi ji hev veqetin yanî ana em wek Rojavayê Kurdistanê gi em Sûriya veqetiyan wê çaxê em karin destûrkî ji xwe re binivîsînin û bi tewafeq bi destûrkî yanî veqetin wek em bê fîdral wek çawa li Başûrê Kurdistanê çêbû li Iraqê çêbû wê çaxê eh destûrek ni bi rejîmkê dixi Tu destûrkê ji xwe dinivîsî bi tewafuq jê pê ve got tu ji welatkî veqetiya îca wê çaxê ew bû behsek din welatê te yî neh û tu jêr destûrkê dinivîsîne. Li gorî ku te da xuyakirin Sûriyê wê were parçekirin û her kes wê bê xwedan hejmûn di Sûriyê de. Beşê Kurdî Beşê Kurdî wê bêhtir bikeve bin hejmûna kîja alî de navçeyên Kurdî mebesta min ya duê yê xwedan desthilatdar di Sûriyê de wê Rûsya bê yan Amerîka bi taybetî ku Rûsya li gel rije çekdarên rejêma Esed û vegerê navçeyên Kurdî jî di vir de Rûsya û Amerîka wê bi çi rengî li hev bikin da ku berjewendî wan werine parastin û her du jî di heman demê de di navçeyê de hebin bi taybetî rojhilatê çemê Feratê. Keko dîsa ez dibêjim tu bê tu li ser axka Sûrî binere kî hevalê kê kî hevalbendê kê yî. Du qewet li Sûriyê henin zilamê wê li hev dixin ser erda Sûrî. Qeweta Rûsyayê û qeweta Amerîkayê. Tirkiye wextê derbas dibe û û perçakê Sûrî distîne ew nema jê derdikeve. Ew çû ew ma jêr e. Wek çîroka Idlib û wek çîroka Efrînê ana bayê hat ket serê kaniyê de îca ka girokê bi tewafeqek duwelî di neqeba Rûsa û Emerîka di jêr bê derkev yan şoreşik di nava wî çêbibe li Tirkiya. Yanî gi di bin di av neyê kelandin ew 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 Erdoganê mucrim tu carî dernakeve ji erda Sûrî. Ev em ê pe'ra Emerîka bin min deh carî gotiyî û em ê em ne pe'ra Rûsan ebeden ji ber Rûs ceyşê xwe nanîne dewriyatê xwe anîne. Wextê ku dewriyatê xwe anîne wê rok deh 15 mehek di do wê bibetil û here nikare bê hîmayeta Beşar el Esed bike sed salî. Ê li ser axa Rojavayê Kurdistanê ew ê tê pe'rayî bi tu pe'ra kê yî tu pe'ra Amerîka yî. Lakin Emrîkî çi dikin? Emrîkî ji bo gi siyasatê xwe li Sûrî bimeşînin divî bi gi Tirkiya jî razî bikin. Çilo Tirk razî kirin ca du perçe erdê me danî. Aha ev çîrok di vê de ye gerek em vê fêm bikin. Yanî û Rûsya erê kiriye a gelkî jî erê kiriye. Yanî wextê duri dewriyatê muşterek di neqeba Rûsa û Tirka de çêdibe mana xwe gelkî bi muwafeqa Rûsayê ge ev welatê hanê tê perçewerçekirin. Bi teqadum wê her perçeyê ge çûyî ji deverkê re ma jê re. Devera kurdî wê bimîne ji kurda re. Ev misoger îştexalî jêr nabê. Bi çi rengî wê bimêne ji kurda re birêz Ehmed? Çi rengî? Weke te da xuyakirin tiştek ji wê kurda namêne. Ev rengê te re behs kir. Çawa ji wê kurda bimêne? Bi bi garantiya kî? Aha, heger ne ez dîsa dibêjim, heger çavsoriyê gi Erdogan îro li Ewropa dike û dibêje sê melyon û nîv ez ê devê deriyê wê vekim û ji wer bişînim wê Ewropî wilo ji jêr nehêlin. Ji ber ku ew tehdîda dike dibê ez sê melyon û nîv misilman li cem min in. Yanî ez ê bêm we îhtîlal bikim. Ev çîroka ez ê bêm we dadger bikim Ewropî nerazayinima. El Swêd im el vê de siyasiyê wa dibînim. Ew pirçaş xwe dikin dibê çilo bûyî û Erdogan me dihedidîne. Wilo jî li Elmanya, wilo li Holenda, wilo li Nerwêc û wilo li Ferensa û Brîtanya ev ê li hev rûnên çareserkê jêr bibînim ka binebê şoreşkê di nav de biteqînin, ka binebê wê uqûbatê iqtîsadî wî li flasê bixerîn, ka binebê çi di bala wa de yanî. Lê em pe'ra Amerîkana niştexalî jêr nabê. Wextê de em para Amerîkana ne mueqet mueqet anha demkî wê çilo bikin. Di baweriya min de wê wextê gi Tirkî derbas kiriye bakurê Sûriye û derbas kiriye nava Sûrî ji bo sîra Sinnî û Şîî berdewam bi. Ha ev çîrok divê me fêm bikin kengê ev sîra sekinî wê her yek bikiye Baş e birêz heqê. Ehmed pirsa herî girîng di vir de ku Îran xwedan roleke sereke di Sûriyê de di van guhartinên dawî de Bêdeng maye bi tenê halwêst ne nivîskî ji wê ragihandinê derbarê rêkeftina Amerîkî, Tirkî û Rûsî û Tirkî ragihand. Bi awayekî diyar û xuya li ser erdê nayê dîtin ji ber çi bêdengî hilbijarte yan yan jî rola Îranî wê di pêşerojê de çi bê di Sûriyê de. Divî bi em ji guhdarê xwe re tişkî din bêjin yanî ser Îranê. Îranê mebesta wê Sûrî çi bû, mebesta wê a berî Sûrî çi bû? Mebest wextê ku şoreş li li Sûriya teqya xwest ku herêma Başûrê Kurdistanê xera bike, di riya ezlamê xwe re, di riya zilamê xwe re em wan her kes wan nas dike bê kî ne zilamê wan a di hundirê Başûrê Kurdistanê xera bike û û Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bike mebera boriyê xwe neftê. Ser esasê gi her du welat xera bibî yanî Başûr û Rojava jêr neçû serî. Wextê jêr neçû serî û wextê giha gi Heql el Umerî jî bistîne Emrîkana nehişt bi teyarê xwe a Fatiha wan rakir fêm kir gi nikare destê xwe dirê. Baş e gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Ehmedê Mûsê ku li gel min bû gelek spas. Duh du sal li ser koça dawî ya endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye Reşad Mûse Mihemed derbas bû. Endamê Desteya Rewişkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Reşad Mûsa Mihemed piştî xebateke demdirêj koça xwe ya dawî kir. Reşad Mûsa ji dayik bûye gundê Girê Mîr li Serêkaniyê sala 1950 ye. Nêzîkî 50 salan ji temenê xwe di ber pêkanîna nerînên miletê Kurd û bidestxistina mafên Kurdan yên rewa de xebat kir. Ew jî di nav refên partî de. Reşad Mûsa xwedan rewişteke pîroz bû û pêwendiyên wî di riya xebata wî de li gel hemû alî û pêkhate û çalakiyên siyasî û civakî û sivîl pêwendiyên baş û paqij bûn. Mûsa tevî rewşa wî ya aborî ya xerab, lê dest ji prensîpên welatperweriyê berneda û roleke mezin di nav refên partî de dît. Mûsa Mihemed endamê Desteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di 31ê heyva dehan ya sala 2017 li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê koça xwe ya dawî kir û laşê wî yê pîroz hate veguhestin ji bo gundê wî yê dayik Girê Mîr li bajarê Serêkaniyê ku li wê de bi xakê hate sipartin. Vê awayê em gehiştina dawiya bultenê berê bi dawî hatinê jî. Dubare ser nûçe. Doktor Ebdulhekîm Beşar di civîna roja duyem ya Komîteya Destûrî ya Sûriyê de gotara Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê pêşkêş kir. Kamîran Haco endamê Komîteya Destûrî dibêje ku civînên Komîteya Destûrî di dema niha de vekirîne û hîna nakokî navbera aliyên beşdar de hene. Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsya dibêje li Rojhilata Navîn tu aliyek nikare çavpoşiyê li kêşeya gelê Kurd bike. Rûsya û Tirkiye yekem dewriya leşkeriya hevbeş li Rojhilatê Çemê Feratê encam dan. Her şad bin.